An orkêş deng xweş Sefqan bi xêr hatî. Xêra Xwedê te spas dikim. Te xweşîn kiriye îro xêr inşallah. Sefqan bi rastî ji te hez dikim. Dengê te, dengê te xweş e, dengê birayê te Şeyda xweş e. Du hunermendên deng xweş in. Ciwan çima ew qas ji te hez dikin? Em jî ji wan hez dikin. Spasiya te dikim Dilbixwîn li ser vê pêşkêşkirina xweşik. Rindik. Erê wallah. Ciwan yani em belkî kesekî xwedî şans in ku di vê serdema hanê de em hatine. Derfet li pêşiya me vekirîne. Me jî zor û zehmetî dîtin wek nifşên berî me. Lê em hinkî giyan ser televîzyonê me hene. Radyoyên me hene. Tu bi şansî ya? Ez dixwe dibînim bi şans. Di Sefqan di radyoya Rûdawê de jî program pêşkêş dike. Programa te gelekî tê temaşekirin rastî. Ez yek bi xwe jî wan kesan im ku lê temaşe dikim hunermendan tînî. Hunermendên gelêrî tînî. Belê Dilbixwîn ji xwe em du beşa ji hunermenda tînin. Ê kesê wek me ana behs kir keda wan heyî. Nifşên radyoya Yêrîvanê ê ana te behs dikir mixabin. Nûçeyên wilo em werdigirin ji parçeyên Kurdistanê. Hêvîdar im ku Kurd bibin bi xwedî. Hêdî hêdî jî em geş bînin. Bê nîşanê barana ban ê mirinê tan û ê serxwebûnê û azadiyê jî xuyan. Hêvîdar in ku em bi nîşanê wê bin. Vê carê ev kesê xwedî kedin di wan demê zor û zehmetiyê de em wan tînin ew awazên Rojavayê Kurdistanê ye. Û beşekî di jî heye ew ê nifşên wiha tînin xortê Behremend bin yanî nuh hatî klîpan çê dikin tiştê wilo çê dikin em wan jî dikin mêvan û wekî dijî programekî me heye ji bo televîzyonê her sêşem saet 11 û nîv derdikeve di bultena hunerî de. Ew ew kesên ku tu wan dikî mîvan wan hunermendên yan jî dengbêjên gelêrî nafikirî meselen bikî albomek bikî pirtûkek ji ber ku her yek ji wan behsa stranekê dike kultura yanî dîroka wê stranê her her stranek ji xwe ber derneketiye. Tiştek hebûye bûye sebeb ku stran çêbibe. Bê guman ku dema ku van vî nifşê hanê kar dikin ê awazên Rojavayê Kurdistanê yanî nifşê em karin bêjin rehmetî Mihemed Şêxo, Seîd Yûsif û Mihemed Elî Şakir û Mehmûd Ezîz evana tev di evana stûna hunera Kurdîn jî heta li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê dikarîbûn hevalê cigerxwîn bûn û tîrêj wan. Evana em hewl didin em bikin ewan ew xelekên me bi wan re Em dikin dîroka hunera Rojavayê Kurdistanê em belge dikin. Bi sûret, bi wêne, bi deng kê awaz daniyê, kê stirayê, ji bo çi çêbûyê. Îcarê ne stran tenê dil bixwîn. Ji xwe li paş stranê aboriya Rojavayê Kurdistanê tê tê xuyanîkirin. Civaka Rojavayê Kurdistanê, zehmetî û siyaseta ku li ser me dihat meşandin. Ew tiştê hanê tev di strana dihatine ziman. Em jî Em hewl didin belge bikin û em deynin ber destê xwendevana. Ew dema gûl em bêjin nexuyayî bû yan jî tarî bû yan jî hikûmetên desthilatdar hewl didan ki biçewisînin dengê wan. Em hewl didin bi şiklekî pir pak û xweşik em pêşkêşî xelkên xwe bikin him bi CD wek vîdeo pê bê pirtûkê dakeve him jî nivîsandî li ber destê wan bi ji bo ê ku lêkolînekê bikin tişkî pir baş e. Wek arşîv dimîne yanî wan Arşîvek û kesek mafî winda nabe her kes digihê mafê xwe gerek. Hez dikî stranê kê bêjî? Wellahî ez dixwazim ji temaşevan re stran kê bêjim. Tem cidî tembûre te tine. Sefqan Sefqan bê tembûr hat niha got Sefqan wê behsa siyasetê bike. Erê. Tu dî taxim û bi yani Erê. niha piranî kesên ku em tîne vê derê li ser vê kursiyê rûdine behsa siyasetê dikin. Erê. Berî te Doktor Ciwan Mistefa li vê derê me behsa korona kir. Dîsa jî siyasetê. Ez siyaset. Tu zanî piraniya dostên min hunermend in Sefqan. Ez zanim vê ya rast rast. Yani dostên min ez rast e rojnamevanekî siyasî me lê dostên min yên nêzik in kêm siyasetmedar hene. Piraniya wan hunermend in navê wan nabêjim. Ez ji bîr bikim wê hinek aciz bibin. Û Dema hinek te dibînin dibêjin tu birayê Şeydayî yan tu Sefqanî? Walla Şeyda birayê min î mezin e. Silavê min gelekî jêr jî henin bêriya jî kiriye. Li Almanyayê hêvîdar im ew jî wek her yekî xerîb ji welatê xwe dûr ketiye. Em nêzîk wan dîsa li welatekî ava û xweş bibîn Rojava lê hêjayî bi rastî. Bi merov çi xwestî jêr bike Dilbixwîn. Birayê min erê xelk ji mir geleka ji mir digot birê lê vê taliya hanê piştî programê min radyo çêbû û televîzyon çêbû ez hatim naskirin weke Sefqan. Dixwazî Şeyda derbas bikî? Yani bikevî pêşiya Şeyda? Wallah ma çi qasî pêş derim û birayê min li pêşî. Ne ne bise yani ne mucamele. Dixwazî bikevî pêşiya Şeyda? Ê wellahî ez zanim çilo kekê Dilbixwîn. Zanim pirseke muhrice. Na na ne muhrice. Yani muhrice birayê te ye Şeyda xortekî ew e. Yanî. Ê min ji wan kesê ez bilindbûna xwe di bilindbûna hevalê xwe dibînim. Ez ebeden bilindbûna xwe di ketina hevalê xwe nabînim. Cidî serê 100% ji berû bi hevdû bilind dibe. Rast e. Ebeden çi qwesî hevalên pêş diher ji ber xastin şeyda. Ji ber ku ez awaza jêr çêdikim, helbesta jêr dinivîsînim. Ji wî re? Ji wî re. Aha gelek stranê şeyda yên te ne? Gelek ji wan ê min in. Cidî? Aha şeyda ve dişêre wê demê. Na wala me naşêre. Me naşêre dinivîsîne. Şeyda na eger li me gudarî dike silavê me şeyda re hene walla min nizanîbû ku stran çê dikî jî. Çawa çê dikim. Helbestan jî çê dikim. Xwezî esmer ma îro tu nayê tu nizanî. Xwezî esmer ya te ye. Ez kuştim keça Xwezî esmer straneke gelekî meşhûr e. Tu nizanî hîn şûna te mayî vala. Aha ew jî ya te. Ew jî ya. Melodî jî. Tu nizanî. Erê. Tu zanî nivîs û hem jî awaz e. Derhênerê min li li Hewlêrê Ezher e dibêje tu nizanî bêje. Ezher tu tu ji kurm Ezher me li wê derê fêrî kurmancî kiriye. Erê. Ne? Tu nizanî bêje dibêje tu nizanî. Ez tu nizanî bêje. Hên şûna te mayî. Dixwaze tu nizanî bêje yan şûna te mala vay. Dibêje ez gudarî dikim. Yalla em karin em karin bêjin. Tu ji bo te baş e tu nizanî? Çi kîjan biz ez karim dikarim bêjim. Ji bo te ne problem e? Na ne problem e. Wala min te behsa siyasetê kir. Te got siyasetê neaxive. Min straneke ser Kurdistanê me leqimand û me hazir kir. La ya. Ew behsa bobelatê min serê Kurda. Zemanê me çiqas maye Ezher? Derênerê me. Çend? Xwedî şans mane bi gelek maye. Cidî? Ya star du deqê tenê mane ne mequl e. Ji assignment re bêjim bira bira sê deqan diyarî me bikerim. Du deqan qet nebe du deqan. Bira nivîşta me bişixul wê dijî. Bêje te te çi hazir kirî wê bêje. Okey. Ji şxolê Aha, îcarê muşkila hunermendan ev e. Akord xerab dibe. Ez ê bê akordê. Kîjan hunermend çû Kîjan hunermend çû ser sahnê, stageê akorda wî xerab bû, germ bûye yan jî sar bûye hindir akord. Deqê xwe nare wehîm zêlêxim tevî akord jî. Serbestî. Ev stran min di not û şeşat çêkiriye ev stran. Behsa bobelatê bi serê Kurda tê û berxwedana ku dikin û hêviya ku dilê wan jî diheyê. Eynê ji Rojava jî em eynê hestê çiqasî Zehmetî bi ser me tê kekê Dilbixwîn. Wilo miletekî berxwedêr û geşbîn jî û ji jiyanê hez dike. Kuştin û lêdan û talan ev jiyana min e. Cehenema erdê îro Kurdistana min e. Cehenema erdê îro Kurdistana min e. Kuştin û lêdan û talan ev jiyana min e. Cehenema erdê îro Kurdistana min e. Cehenema erdê îro Kurdistana min e. Ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im. Cêliyê hirç û gurane bi dû min dibezin. Dayikim ber çava kuştin berxka hûrik ez im. Dayikim ber çava kuştin berxka hûrik ez im. Kuştiyê şewqa roka me him gul him bilbil im. Sirûda min her jiyan e talê dinyê hebim. Sirûda min her jiyan e talê dinyê hebim. Ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im birîn ez im tole ez im zemîn ez im. Wellahî xweş bû. Bawer bike xweş bû. Destê te sax be. Bêj were bêjim temaşevanê rîja. Me dokumentek li ser koçberên Serêkanê çêkiriye. Ser koçberên Waşûkanî yên ku çekdar ketine mala wan. Muzîka wê Sefqan û Ridwan Xelîl bi hev re danîne. Muzîka wan em bi kar tînin. Wê nêzîk belav be. Sefqan dest xweş. Spas dikim Dilbixwîn. Dibêje xelas bû. Erê wallah. Bi rastî ev straneke baş bû. Sax bê. Kengî belav dikî? Stran stran belav kirî zû dim belav kirî sefa niha diha bim ev çêkir. Gelekî xweş e. Berî xatir ra bixwazim me behsa taştêr kir. Me taştek bi ev re dixwar bavê Mihemed cîranê me li vê derê li jêr ji me re anî taştek xweş bû got ev mast diya Mihemed çêkirî. Erê bes mastê Amûdê bi di qeymaxan ji ser. Mastê Amûdê bi di qeymaxan e. Em çûne Amûdê jî hêdî hêdî. Çûne Amûdê me aslayfeke ciwan di nava xelkê Amûdê çêkiriye. Em ê wê jî bînin ser ekranê.